Li navçeya Xelfetî ya Rihayê bi boneya 76emîn rojbûna Rêber Abdullah Ocalan bi dirûşmeya bi Rêbertiya Azad Civaka Demokratîk Festîvala çarê Nîsanê tê lidarxistin. Gelek kesên ji Kurdistan û Tirkiyê beşdarî evê festîvalê bûne. Dê di çarçoveya Mehricanê de ku wê sibe jî bidome saet di sêzdan de ber bi Amarayê ve meş were lidarxistin.